Slav hevalno işte demek ki duru direş disa be programı kimi bu verane programa meya iroyin evi bir kurmancı dedi bir nivane menene programa der hakkı gera meya daviyel Ermenistan'ı u Gürcistan'ı u Kürden deveriye bu hevalin tevbe programı edilen ilan genç u diyar budak her de bimenda yek em behevra yek çünkü Ermenistan ziyaret Ermenistan و Gürcistan dit yani em geriyanı tabi böyle hekmek çavderiye mezi bu em dixwazin ser wan tiştanan qezî bikine zêdetir ser derakê Kurdan da em qezî bikine berê her tiştê diyar îlhan û bixêr hatin sağ olun. Navkere mamoste. Çavay başî diyar hinekî wek te bilind e nizan wek yekî de alîkî da ha tamam tamam باشه من گفت یعنی وقتا و فکر هنا جاری اسمت پادر کرد bu Mahmut به سالانه حوال که Mahmut به سالانه بچوری باشه من بیست اسمت bu Mahmut با یکی دچه ایران دی تبریک bu diyar دی باشه تبریک bu diyar دو سه جاران جمرا گفت تجی وره پر مهمه yani من esas karar ne da من دخواست روش که از بچم روش داوی از داخلی بوم پاشم بیلت کرد جبروی پلانی که من تنه بوم من گفت از دچم وان درام دیدیم هبالان چه پلان کردیه چه ناوهده دا قضی کرنه از گورا وان حرکتی که مثلا نه ام چونه تابی تیاره مل بیانای گوهر باشه نیبش اوی ام دا کتنه جه پشتوی روژاتنه مدست بکر از برای هر تشتی بخوازم kek diyar dest verirken kek diyar roj ki dereng atılı belki hemek mesele çebubun doma roja peşin em behevra ne bunu roja düdyan em behevra bunu kek diyar teçhir beji Armanca te vekta şu Ermenistan'a Gürcistan'a çibu te çiddit çi çavderiyate heye te yani çi müşahede ekir bi çi tımmatmayı mesela tışkitli bir hayret işti tıştaki te heviye ne bu dici heviyate yanzi ditine işte derketin he bu dikari henek dıştan bir beji ez bejim hem her zari de dekan yek kazi bikine paşı ver berdevam ekine tabii duy biraz spas tıkım un her duji khair hatine u spas roj baş bu temeşavanan اجی دخوازم هینا که دست پی نکریه از دخوازم هندک تشت بو محکمه ترکیه دجی سلاطین دمیرتاش و گل کردان شرمزاری خواه ببیجم اون چاوا که دزانن یعنی گل که سیاست مدار کردان سالانن hepsi ترکان دانه وانا یکشی سلاطین دمیرتاش و فیگن Yüksekdağ u Gülten Kışanak u gellik kesedinin ve nezdika mahkeme ceza ki mezin 42 sal da Selahattin Demirtaş yani va ceza diji Kobaniye ve bu va mahkeme diji Kobaniye ve bu le Selahattin Demirtaş u figen u evi dinji bu Kobaniye suçlar nedin vana kes neküş diye katilinin yani bu mafa Kürdan ketun hındır u 42 sal ceza ki mezindan Selahattin vakti ki hındır da uji rasti gellik tişte baş gotun yani dici mahkeme u ez naxazım biçim mahkeme ez vi haqqa naxazım bidim wan em suçe metine em Kürdün me suçtar düğünün bu veji vakti ki tişt ki xirab bu ez hındır da mirim tişt bun ez üstiye xahember dagirkeran xar nakim. Bu ve ez dixazım bivejim
Kurdê meyî diaspora, Kurdê welatperver dervayî welat gerê dijî vê bêhuquqiya dengê xwe bilind bikin. Selahatîn û hevalên wî tenê mehîlinin. Ev bo Kurdan hundirdan e. Spas dikim. Yê din jî wextê 2-3 sal e min difikiriye ez biçim Ermenistanê. Em welat Kurdistanê yani salan ne me rewşa Ermeniyan bîstiye 1995 da hindek kes dibêjin Qrim, hindek kes dibêjin tertele, hindek kes dibêjin jenosîd, hindek kes dibêjin komkujî yani 1995 da nêzik milyonê nîv Ermenî ser vê axê jiyane. Lê Osmaniyan dijî wana qatliamkî mezin karwaniye ev tune kirine, jenosîd çêkirine yani toplî qirim çêbûye. Salane min dixwast ez biçim Ermenistanê him rewşa wan bibînim, him jî wê dere çawa welatê xwe ava kirine, çawa dijîn. Em 4-5 heval tev çûn, wê dere yani pir evkê imkanê me tune hûn rastî Ermenistanê 3-4 rohan em man. Dûra jî em rawirtin Gurcistanê. Ermenistan yani wextê ku tu dibînî rastî gelek milletkî evik e, çi dibêjî bêdeng e, sakîn e, însanê evik in. İngilîzî diyên calm in. Yani aram in, gelek aram in. Ev wextê ku me Ermenistan dî Yerevan yek evkê wan em bibêjin ciyeke dijîn, ciyeke ava kirine xaniyê wan rastî gelek paqij û gelek jî baş evik kirine. Ustatiya wan gelek ser kêvir, pirranî mala wan, xaniyê wan kêvir da çêbûne, kêvir da çêkirine. Yani mîmarîkî baş evik kirine. 2-3 rojan em çûn evikan, çûn dêran, çûn kilîsan. Yani Ermenî car caran ev hevkî historiyê xwe rastî exaggeration dikin. Yani her tişkî xwe girê didin. Em bibêjin ev dêreke 200 sal, 300 sal dû îsa çêbûne wan jî xwedî derdikevin. Dûra me gel hevalan gel hindik kesan me qise kir ez ne dîrok vanim. Gotin yani belê ki Ermenî vê deraw ne belê wan milletik wê derawî ye. Wî milletî ev dêrana, ev kilîsana, ev yapiyê kem wan ava kiriye. Navê wan jî gotin evik e. Albane, Alban. Ne var? Albane gotin. Albane. Albanya, mıntıka Albanya nere? Ev Albanya'yı ki em dizanin ev nine. Nika ev jî tinin. Yani evik bu ne? Ya hatine helandın. Mıntıka ki Gürcistan'e yani Albanya. Yani vakti ki tu ev ki mezedeki rastî gelek jihatîne. Em bibêjin akê dagirkerê Türkan ninin, yan jî akê Ereban ninin, akê İraniyan ninin. Ev gel Kurdan çünkü aynı coğrafyada 1000 salan em gel hev jiyane. Bo vê jî yani bo min gelek germ hatin. Rastî wextê ki ez çûm wê dere sanki parçekî Kurdistanê ye ez çûme kêfxweş bûm. Albanya her ez bawerim Albanya anha parçekek li Azerbaycanê ye kek diyar.
yani mümkün Azeriye yurtdışında bebejin alaka deram ba Azeriye matın alaka deram ba Hristiyantiye baheye gel her beş derbazı Hristiyantiye bili Ermenine ya dünyası Süryanine buna ev bezanin yani başı dıhazi ve kedene kek diyar yani henek ve kateye dötüş balkeşu embüejin olevan alikariya netevavan dike ole me Kürdan em Kürde Bakur ola me alikariya neteve me nake 24 Nisan'e da dedi ev katliama cenosayda Ermeniyane wana ve dera 24 Nisan'e protesto çekirin. Milyonan kes beştari ve meşe bu. Yani embüejin ev Türkan şermezar dikin her sal 24 Nisan'e da hem vatışta Türkan suçlar dike hem jiva aktivita netevavan daha pek de giri. Embüejin ve nezikaji Ermeniyan ji o ki Kürdan gelek bela hatiye serevan. Vakti ki tu meze Ermeniyandaki Yerivan'e dedi ve nezikaji şer Karabağ'ı bu. Tu meze psikolojiya vandaki ev bedeveki ter nikanın bikenin. Me gelek kesan pırskir. Me got yani çıma embüejin cile temiz kadıkın. Velat ki piri 5 tane çüye devlemen nine aliya peranji belliye fakirin levak netev ki pakışın netev ki yani evikin embüejin hem katliama Ermeniyan cenosida Ermeniyan hem jive nezika mesela Karabağ'da hezaran xortê xawan da kirine. İki go 5000 xort mewan da kiriye. 5000 xort. Dedi 5000 xort ev gelik kirine şiniki mezin. Vakti ki tu turba wana da mezele wan da raduvri ala wan ve deray ev alana ev al hezaran al me pirskir vana boçiye çünkü herki Türkiye tini bila insin carcaran gotin na va alana ev zilame xort ki hatine kuştun wana temsil dikin. Em dizanı dedi yeme rasti doktor xiname erzane dedi siyaset mesela hendek da me hezaran xortê xawan da kir. Mezuji bir kir rasti. başı Le vakti ki tu netevî tu hal bi hal xîna zariyê xwe bîr nakî. başı Min ev tişta kek dî diyar spas Vaqtata xilas bu dikarî cümlekî bi cümlekî xilas yani bikî me waxtê ev tişta dî carekî din lazim e em hemû kar û barê xwe bo welatbûna xwe bo devletbûna xwe em kar bikin. Spas dikim. spas başı yani şerê daviyê Qarabağê da 5000 kes miriye şerê dinê da zî 20 salan 15 salan derê 15000 kes miriye ji ber ki nüfusa wan 3 milyonê nêzîkî 3 milyonê ev gora veka Türkiye 5000 dike 150,000 15,000 jî dike 450,000 lê disan zî vekas kuştiyê wan heye her malê da yek hatiye kuştin falan disan zî yani sakinin gibi aliye da ez hinekî vek mam yani matmam tabii gelekî bi hüzûne müzik wan zî bi hüzûne min ew tişt hene dît ez vegerim te mümküne zedette zede bir kek ilhan dikanî hinekî ser politika
yani revşa politik ya Ermenistan'ı zibisekini çi dibêjî te çistan tasavvur dikir Ermenistan te çawa dît gorakê te tahmin dikir bu mesela aliyê dîndarî, ferkirtî, kibartî, edebî, bedeb bûyun, nîjat perezî, nasyonalizm falan bu aliyan da gorakê te tahmin dikir bu yan zî cudabûyîneke hebû. Çi dibêjî? دەستپێکێتە ئەس دخوازم سلاوێن خۆم بشینم بۆ نا هەموو بینەرین هێژا لە هەموو 5 پارچەی کوردستانê Kurdêmê Qafqasya jî têde Rûsya û Asya navîn û Anatolya navîn û Xorasan jî yê ku me temaşe dikin slavên xwe hurmetên xwe ji wan re dişînim wekek diyar got du sê sal yê min jî 17-18 sale planekê wisa hebû hevalekî min ezdî ji wêran şêr Urfa me li vir hevdî nas dikir ta 17 sal berê planekê hebû kam herin lê nebû sal bi sal her yani jiyana mirov digohere tu paş vedavej sal dibe 5 sal 10 sal û 17 sal ra yani ji planê destpêkê derbas bû qismet yani nehabû ev meha dawî bû rin bû ku em çûn yani wisa weket destpêka bername de got ji nişka ve me biryarda hemen de nava heftêke de me got em herin û wek temaşevan jî bila bizanibin ji Britanya mixabin rasterast balafir tune henekê me li ser Viyana Avusturya çûn ez çûma Qibrısê hem metekê min li derê me got hem metexabî bûnim li êla Bakur hem jî got me got ez herim Qibrıs bigerim li ser Qibrısê çûm wextê ez li Qibrısê bûm germayî 25 pile bû 25 derece bû em hatin Erîvanê ji Qibrısê germtir bû te goya me çawa yani hêvî dikir yani wexta mirov Qafqasya dibîze tu dibêje berf seqem her yani heta min caket bixware anî bû min pêlavên ji bo sarê anî bû ez hatim ez bi şort li Erîvan û taybetî Tbilîsê hên germtir bû Tbilîs wexta em çûn 33 pile bû yani eva min hezir nedikirim min nizanî bû ku wê ew qas germ yani mikroklimekê cuda heye di wê heremê de lê wekekek diyar got di aliyê mîmarî de bi rastî jî Ermenî jiyan dane keviran ew kevir wisa neqişandine jiyan dane wan yani tu dibêje qey zindî ye ew qas xweşik çêkin mîmarî de gelek milletekî gelek serketî ye em bêjin kevir tiraşî de û Erîvan jî bajarekî pir xweş e tabii ew plansaziya Sovyetê heye fabrîkayên Sovyetê gelek li wan deran bûn fabrîkatör li wan deran bûn yani gerek mirov wan tiştan jî bizanibe di aliyê din jê dî eger em bi kurtasî qala hinek dîrokê bikin eger ozan ew nexşeyê Qafqasya bîne ber ekranan ez dixwazim spas dikim ozan mesela wexta em Qafqasya dibêjin hinek Ermenistan tîne bîra xwe yan jî Gurcistan yan jî beşekî Azerbaycan lê weka ne siyasî ne îdarî weka coğrafya erdnigarî û hewa îklimê wer Qafqasya ev e yani Qafqasya beşekî xwe Rojhilata Deryayê Reş e Artvinê beşekî xwe İdire Agriye û çeyên Elburzun û tabii ki tevayî Gurcistan tevayî Ermenistan tevayî Azerbaycanê û Qafqasya dibe du beş Qafqasyayê biçûk yan jî Qafqasyayê jêrîn ku Gurcistan û Ermenistan tê de ye û Qafqasyaya jorîn yan jî Qafqasyaya mezin ku hemen tevayî dikeve nava axa Rusya Federasyona Rusya em tabii program li ser Gurcistan û Ermenistanê Kurdê Gurcistan û Ermenistanê lê em gerek viya jî bîr nekin piştî berî hilweşandinê çêbû lê taybetî piştî hilweşandina Sovyetê gelek Kurdê me wê heremê berî xwe dana Qafqasyaya jorîn îro li Stavropol li Krasnodar bi 100,000 Kurd dijîn tabii ew jî mijara babetekî din e mijara programekî din em dikarin rojek eger îzin yani xweda îzin da em herin wê dere li ser wê jî programek çêkin lê ez dixwazim yani bîner bizanibin Qafqasya ev e
و لقفقاشیا جورین ایرو کرد زیادتر دجین یک کدنا دکوانه Yani حکومداریا روسیا Rusya. Jibo çi çune vure, jibo çi yani çi be ezidine yani çi beşe Kurdan'ın ev. نها وەکە من گوتی وەختە کە سۆڤێت هەبوو ژوخە چوینە هاتن هەبوون یعنی تەڤای سۆڤێتێ هاتن چوین هەبوون وێ دەرێ مۆسکۆوە لێ پیشتی و یەکتیە سۆڤێتە هەڵوەشیە وەکە هەنێک کوردەمێن تایبەتی لە تبلیسە گوتن دیوارە یعنی سۆڤێت هەڵوەشیە لێ دیوارە وێ لەسەر مەکەن تایبەتی یێ کوردستانی وەردەبێژن ji ber ku aliyê finansiyê de yani şanoyê wan dibistana wan hatibûn girtin ekonomî pir xirab bû taybetî salên nodî heta destpêka 2000 ew jî mecbûr man biçin yani ji bo nanî xwe qezanc bikin biçin Moskova St. Petersburg heta berê şerê Ukrayna Rusya gelek Ukrayna hebûn li Belarus hebûn lê niha yani weka min gotî Stavropol û Krasnodar bûye merkezekî Kurdan gelek Kurdanên ez yani Kurdên ezdî û Müslüman jî tabii ki henin lê bawerim ez nikarim tam ji were bêjim lê bawerim zêdetir Kurdê me ezdînin lê em werin ser yani mijara bernameyê Ermenistan û Gürcistan piştî me ew nîşanda kek diyar hinek basa yani hestên xwe û derbarê Ermeniyan û em bêjin ciwan mîmariya bajara Erîvaniyan jî derê wan qalkir nehewce ez dubare bikim ez dixwazim bêtir li ser bila temaşevan halê îro Kurdê me Ermenistanê û Gürcistanê bizanibin piştî du roj yani weka kek diyar got du roj du hevalên me Ermeniyên Kurdistanê yek ji Mêrdînê bû ji gelekan Kurdan kurmancî baştir dizanî bû û yek jî ji Malatî bû Kurdiya wî tune bû Tirkî û Ermenî dizanî bû tabii welatê wan e yani jî dibêjin yani welatê xwe yani mazûvanin em jî mêvan bûn yani ji me re du roj sê roj mazûvanî kirin me rind gerandin birne manastırên xwe dêrên xwe piştî roja sisê êdî em me got êdî em herin civaka me nas bikin em bi wan ve bidin bistînin herin gundê wan bibînin ziyaretên wan bibînin rêxistina wan bibînin Kurd îro li Ermenistan tabii li her derê Ermenistan henin lê gundê wan piranî li eger ozan bîne berekranê Ermenistan bu Baş em verne vurê gavkidine estem beş var Kurdan ji ber ke piştî eger em dîwî dest pê bikin ew dirêj bibî gavkidine em verne wê niha ez dixwazim hinekî zêde bikim li we yani wext Ermenistan de devra Sovyetê da aliyê endüstrî da devletî sêmîn diye wexta li Ermenistanê em geriyanê zêdetir nêzîktirê Erîvanê fabrikayê gelekî mezin hene gelekî mezin li her derê harabe cî iştine yani hesin li biral li wirê giştik weke çi dibêjin wî yani biye çöplük ver ji ber li Ermenistanê kesên xandî xandevan vektir perverde bûyî ji berê da tradisyona kilîseyê zêdetir biye ji ber wî Rusan zêdetir li wirê yatırım kiriye lê niha Sovyetê tek çû ne ji bo ihtiyacê Ermenistanê ji bo ihtiyacê giş Sovyetê wexta Sovyet tek çû ev fabrikanan zî tek biçin ji belkî ihtiyaca Ermenistanê tişkî werê mezin tune tabii Ermenî şikayet dikin dibêjin hena ba tiştê hena ba keda me çêbû niha giş helşiyan yani karê me berhava bû wê aliyê da şikayet dikin di aliyê dinê da şikayet ki Ermeniyan yedinê heye derek Rusan da pir şikayet dikin yek tişt ev mesela dibêjin rastî me tarîxê da xandiye wexta Ermenistan abadî bî yani ba Qars ev ciyanan Ardahan nizam wek dest Ermeniyan da ye Lenin Bolşevik wan hersî bajaran didin vekan Tirkan de aynı wextê da mesela Bolşevikan bi dostluk anlaşması çêkiribûn piştî wî mesela erişti ben serpoş kiriye 1920 yani
alaka ki verheye. Aliye siyasi de Ermeni Ruslan ciberki devleti mezun her dem khasti Ermeniyan bakar verin. Vaqta khastine alikari kirne. De şer daviye veki de mesela Azerbaycan'a da bejin wan bxe veki medan koordinatı çekme wandan Azeriya ve Ali da şikayet ki mezeneye. Tabi de sanzim gel gelek velat Avrupa'yı geriyame gele vre Ermenistan'ı rastime bir terbiyet et. Yani bir hadi edebe yani her çıtas fakirti heye zede khuyana ki mere parseciyan der nabini Türkiye yazı gibini lenhat Londra'ya vaqta da geri perciyan ne bir tane parseci yekile der radı kevin hele livret tişkivertme Ali mimari da zaten Ermeni per serketine yani bajarivan bir planı per Ali'ye pozitif hele tabi نها جبر که نابین وان بر روسان بازی هنه که خرابیه بتنه دری کی وان هیه که بکارم وکی با روجوا با تکری دانن از دریه ترکیه belki İlhan derhak bir da tişki bibeje daviye yani manavi jibo Kurdan çiye jibo Ermeniyan çiye tırçılık arın bebejin mümküne em zedete servite şekaze bikine diğer ezdisan verin bura ez Jiberki diyarlı buraya roja peşin tane bu İlhane bu em roja peşin çünkü ez dibra nişan budım bavek ezeye ve tapınağa gerniye ve beri millet eçebiye yeki her mühime lejerven dibinin mozaik hikaye mozaik var kuyaya Hızır temsili ki jiberki jerivi mesela masif falan tane ve mitra tapınağı var kuyaya yani Hristiyantiye Kemtire, Mitra yani tapınağı rojaya zaten kilisezi vaqta abadın via takip dikin kilisezi pencere var mira baban seri rojhalat dedik yani evzi ibadet ehe vek avan Kabe van veraçed ben vek rojhalat ne yemek jibo meket Tıbavan ya rojlata. Disan ev tradisyona berdevam ki. Disan em lüvere çüne ciye ki dini ba UNESCO listeye UNESCO da jibo parasını ba bine tiye da nav Kevirran'da kilise çekirne etmiş ki pre interesan yani mero matmayı dimini çavo batış yana çekirne var. Kevir evre yani kolandene va mimariya peyda kene vakas emekdane Aliye din da, Aliye kilisan da gerekir cihatine zaten millet-i Ermenizi zevettir ser gen ki kiliseyi takip dikin dibin millet-i Ermeni gerek Ermeni yani bak takip nekin ne bu ne Müslüman paşayan bu ne Kürt yan bu ne Türk evtişteyana li emdisan düzenli gerek vadur cildin mesela bak kitabana kala Gürcistan'ı Zekeriya dikiye Seroki van Kürd Hristiyanın, Kürd ciberken Kürd Hristiyanın evdibin Gürcü ve mesela ki vay yani mesela millet bu yine da meron kari betene betek aliye bir fikri per faktör hene carcaran din biye zaten ve deme din faktörü hem mezene bir millet bu yine da rol ki mezen listiye. Enverli günde Kürdan kek diyar rojak me günde Kürdan ziyaret kir te çava dil günde Kürdan ne betene günde Kürdan me ziyaret ovanzi ziyaret kir ve kedine em leveke hazır bunu le em geçtiğini daviye taziye ovan ve kedine me günzi ziyaret kir te çava dil hissevan der hakkı Kürden aliyedine da fikri wan der haqqi ve keda der haqqi jenosida ki lember wan hatiye kirin te çi dit yani gele normal çi de fikri ya siyasi çi de fikri netevik braye doktor netevik devan mühime zaman evan mühime yani velat evan mühime devlet evan mühime ala van mühime Yine vatıştana gellik tişteyme noksanın.
Ermenistan em bibêjin 4-5 dagirkerê me da yekemîn ciye ew kin liberalin dijî polîtika Kurdî. Yani wekî dagirkerê Tirkan in. Tirk tu dizanî yek dijminê Kurdan in, du dijminê Yunanan in, sê dijminê Ermeniyan in. Nika lazim e va sê netev gel hev bi aqil, bi baqil, bi aşitî kar bînî. Birayê İlhan ez baverim ev daha baş dizanî. Mesela Kurdistana sor û mesela Qarabağê da gelek xortê Kurd jî hatine kuştin. Gelek. Em bibêjin nêzik 20 sal berê wextê ki êriş birin ser Qarabağê dibêjin nêzik 20,000 Kurdê Sunnî reviyane çûne hindik çûne Qazakistanê, hindik jî çûne Azerbaycanê. Ermenistan em bibêjin tedî wextkî radyo Erîvanê karikî baş dikir. Riya teze karikî baş dikir. Lê vê nêzika gelek nakokî jî ketiye nav Kurdê wê dera. Em bibêjin em Elevî ne. Elevîtî baveriya me. Baveriya min ne de yani baveriya me. Baveriya yani ola dîne. Lê em bibêjin okê netev em Kurdim. Wextê ki em Kurdê Tirkiyeyê, Kurdê Bakur em bibêjin em Kurdê Elevî ne, Sunnî jî bibên em Sunnî ne, evî di jî bibên em Şafî ne, Bakurî ne, Başûrî ne, Rojhilatin. Na, Kurdistan welatike. Kurdistan welatike lê olê vî milleta dikanî cuda cuda bibî. Yani êzîdatî heye, zerdûşî heye, İslamî heye, Elevîtî heye, nizam heye. Lê tiştêkê me girê dide bira welatê me û zimanê me. De ev ji bo te ye, ji bo yekê Êzidî mesela, yekê Êzidî wer difikirî yan cuda difikirî? Nika wê dera me gelek ronakpîrê Kurdan jî dîn. Rastî vê nêzika gelek ronakpîrê Kurdan jî reviyan çûn, ev dera terk kirin. Yani hindik kes duyên Êzidî reviyane hatine, lê wextê ki tu çiyayê Ararat, çiyayê Agirî duyînî, her tiştek pir aşîkar e. Yani em bibêjin wextê ki em pir bedal dayê bo pîrozkirina Newroz, me Kurdan dayê. Tedî Tirk ser re baz didan, dûra ew xwedî derketin. Nika em jî em bibêjin çiyayê Ararat çiyakî Kurdî ye, lê em Ermenî em gel hev jiyane. Ew nikanin bibêjin ciyayê Agirî Ararata ê me. Dizanî? Hîna jî em bibêjin wê dera Kurd dijîn. Wextê ki ez çûm wê dera rastî, tedî tam hember wê dera îlhan tu gel me wî herhalde. Derikî mezin çêkirine. Yani derikî gelek kem çêkirine. Tu evkê duyînî wê dera gel hindik Kurdan me qise kir got ev tedî avê kur derbas duyî. Navê xwe çi min? Aras. Divê car caran em vir ban hember dikin, ev jî ban me dikin. Em meriyê hevin, em gel hev qise dikin car caran. Lê wir da sîndorkî mezin heye. Yani gotina min evekê. İlhan jî got 75 sal dûra wextê ki rejimê Sovyetî çû, heqê Kurdan nîvî da çû. Ermenistanê niha em çûn gundikî, wî gunda me gel millet qise kir, ev dibêjin yani însanê entelektûel yekê zimîn dizanin mamoste ew kêm in, lê distan jî em vê dera zimanê Kurdî kartînin. Ev tişkî baş e. Yani Ermenistan qe wextkî
geri gel çar dagirkerê din mukayese mekim. Em wê dera Kurdê me êzîdî wextê dixwazin bibêjin em êzîdî ne em ne Kurdin ew müşkile nine. Gerê ew bo me nakokî çê meke. Kurdê Hristiyan yê evik ki çi doyê bila bûye wextê tu zimanê xwe kartînî ziman kilîtê wî netevî ye. Bo wê jî yani ne lazim e car caran welatê mezin welatê xwedî devlet wê nîfaqê dikin nav Kurdan. Lê rastî ev baveriya min ev e ki yan jî war dixwazim ki Ermenî vî tişta karmeynin bo wan jî baş e. Yani êzîdî em bên war dizanin parlamentoyê da êk êzîdî hey êk jî Kurd heye. Her dî jî aynı zimanî qise dikin. Bo wê jî wextê ki em çûn hindik gundê Kurdan tedî em çûn ciyê beyta wan ciyê mala ziyaretgaha êzîdiyan wê dere me gel xwediyê wê dere jî qise kir. Gelek însanî mutevazî gelek însan ki Kurdperver bû. Kurê Mirzo Çoloyan tu xalam Kurê Mirzo Çoloyan dike Roman Çoloyan yeko ziyaretge çêkir bavê wî bû bawerim sala 2019 de rahmetî bû roja ewel em çûn tene çand karker hebûn ew ji li ofîsê bû pêşwazî kir yani merek weke te gotî gelek dilnizin bû saatek nîv daye me bi me re sohbet kir heta em 5 kes bûn ne heftê kes bûn ji her yek jî tûrikek daye me de xelat hebûn heta min bixwara anî aha binêre ev jî tê de hebû di nav wan hediyan de pirtûk te de hebû mesela bi kurmancî bi Rusî û bi Ermenî erê mamoste yani ala wan yani ez gotinê kek diyar bi şekil dibirim bu bore weke te gotî ew nakokiya meselê ezdikî kurmancî yan jî ezdî Kurd divê em wê mesele nakin ji ber ku em bi xwe şahîd bûn çi qas yani hinek bi nezanî dibêjin hinek em bêjin ji bo statû parastina xwe ji bo hinek berjewendiyên xwe werdibêjin lê gel yani çawa bêjim gel pir polîtîk nîne yani bi dilekî pak wan tiştan dibêje lê yê muhîm çi ye ew mesela dibêjin em ezdikî xeber didin em ten ezdîn em ne Kurdin yani beşekî wan em bêjin lê zimanî xwe parastine çanda xwe parastine Kurdbûna xwe parastine lê yêko Kurdê me Müslüman dibêjin em ne Kurdin işte berî İslam yan jî em ne Kurdin em Alewî din ew diçin ser hesabê Tirkan yan jî Arabî xeber didin ji Kurdbûne dûr dibin hem ji Kurdbûne ji hestên Kurdbûne hem jî ji zimanê Kurdî dûr dibin ji ber wê ez vê em bêjin vê nakokiya biçûk li Ermenistan û Gürcistan problemekê mezin nabînim ez wana wisa qabûl dikim çawa xwe pênase dikin bila wisa pênase bikin ji bo min problem nîne heta eger ozan amade ye mamoste li ser vê mesele li ser vê hest bila ew videoyekî kin heye yêr Tosin Remoşî li gundê Argeşat tu dikare nîşan bide kek kek Tosin ew çiya ku derin ew cîkam dibînin ew ku dere ew yalê Tirkiye Kurdistana me ye wira yani hûn ev mala we ye ev mala me ye hûn her roj ji mala xwe derdikevin Kurdistana xwe dibînin Kurdistan yani hûn ji hemû Kurdan bi bextewarin hemû Kurda bextewarin lê hûn nikarin biçin nikarin derbazin tamoşniya ortê de giranît heye ortê de lê em diçine ber giranîtê miletê xwe giranît yani çem
Çema araz. Bercem eras em ona VPRS em VPRS em tevev haber dedim. Bişvani vedere bim geli vedere. Geli vedere berpezin ber hayvanı khane em düşün em tevana haber dedim. Ava gundeke prani gund Ermeninin bavarım 505 mal dıvırda he tane dıvırda 35 malin ezdiyenin kurdun ezdiyenin o ev dikeve herama armavir mgotu bu Ermenistan'a yansıda Ermeni dibeci Mars yani vilayet parezge yansıda nakşe harita başı ava yansıda Merzin vilayetin parezge bu kurdi tede erivanji cudaya prani gunde kurdan ku tevlehev ku ezidi u Ermeni tevlehev dijin le armavirin o armavijir dikeve ser hududa idire yani eğer de burada gümrük ekreyek habe jver gundi tosteni remoşiko da videoda haberda hatta idir merkeze idire çıl 5 dakikaya yani çıl kilometre hayatınne le jiberku reytunne mecburun diçin Gürcistan'ı ambejin burada yan diçin ser Artvin Hopa yan diçin Post of Ardahan u lurji berixo yani 600 kilometre re diçin 600 kilometre re nizki 10 saatte yani eğer burada deriye kebe hem bu Kurde mey Ermenistan'ı hem bu tabi Ermeniyan ali ticarete hatun çüne de tabi bu idireci bu au parezgen Kurdan ambejin Bakur ve baş be çavaku ambejin khera Silopi u Merdin bu hududa zaxovaya İbrahim Halil nuraya yani evji hamu her du millet ve khairek de burada bibine yani problema mezin eve nakşa çu le Kurdeko gunde Kurdan ko tevayı Kurdun hemen hiç Ermeni tunun prani le Bakuri Ermenistan'ın le herama Argatson bavarım naveve 22 gundenin au Aragatson yani au gunde az neçu bunçun gunde Riyataza gunde Elegez yani Kurdin efsanevi kuma bistiye yani 30 sal 40 sal 50 sal em nave wanda bizin prani jivan gundan derketine jivan gundan derketine le armavir em çubun gunde ferik au tevayı ezdinin bavarım hiç Ermeni tunun onu dikarım mesela av videoji nişan bedin gunde ferik اونها از آرماوی گنده فیری کنه وقتی که ناو گند سر ناو کوره کنده بو به پاشاتی ناو آتا گاز نکن سر ناو فیریک پولاد بکفت گنده می گنده ازدیایه نود نه مالن از نود نه مالا دزین 47 مال 47 mal گنده شیخ پیر مرید yedinli kunun ye leverin Ermenistan'ın ile Rusya'nın Rusya'yı Avrupa'yı cimayın ev gund kijan salihatiye çekirin ev gund hatiye çekirin sal 1927 به اوه نادوی هدی اصلی خدا شرقی به پریخا زیرا افغان کری ایجا ازدی خانه در دور کرابتی شیخ پیر خالی کرد حتی گندا شیخ کرد اما گندا دا توسنی رشید مایه و قلاوی بکهنک؟ ملک وی گندی دا مزم بیه پی آخران شهر روانی و خاندنا بلند این بیه خواهی حاجی زوی حاجی جندیه نهاد مینه ورسیتی کرم اوا مالا دمره بیسا بیجم دوباره کم اوا مالا امری خدوی اصل خدا شرقی اولاد دوی مالی چونه روسیایی و روسیایی دبینن مالا خو خامان خواب چی داری وقتی مختار گند گره روش تا جیتو نبو خامان هلشیه بو هم آسا به حق بیه و خامان دائمه اما devleri 20 سالیه هم برادر خرطم آره باشه از دیکارم bir nabine de tişki bebejim mesela vaqta qala garni tapınak kemne
yani pagan tapınağı dibêjin bame li Koçkiriyê beşê ji aşireta me germiyan hene germiyan mümkün e ev ji wirê hebin wekî dinê li Qarabağê Laçin hene Laçin mintiqa hem nav aşireta me de Laçinî hene hem zî Laçin û şal li Dêrsimê hene lê tabii ez ba sînorê Türkiye deriye sînorê girtiye ji bo meseleyê politik Türkiye dixwaze işte bir Ermenistan'ı bifethisini Loma direkt kontaktım yerle tiyare dikarim evren. Yekeke dixwazim biçim Ermenistan serreya Gürcistan'ı transport tekirin. Jibiyo aliye da tabii hem Ermeni hem Kurman zararı dibini. Doktor İlhan mıkhas vekezi tabii tişkidiniz yayın. Livan deveran beri Kurd hebune paşe mesele siyasi gerek barkirne Ermeni ziyaretler dora vane muşe wan daran henek cihan prani bune wan cibra barı heladın ekinlerine yani geçtik sinyor ver gora nüfus peydane bune dünyaya kadar iki teşkil vertene geçtik sinyor siyasi ne bu kuvveti atiye vetkirin gerek merovit işte pambake mesela Kek ilan Kürden ezgiye ki lüvere hebun çiğ goten beri evlici ki dene hatine ne olur jaliye Türkiye hatine öyle. Yani naha teliyaha dan sar müjareki mühim. Yani hududin siyasinin. Yani hududin khwazayinin. Çawaka em ji bo Rojava û Bakur taybetî ji bo Qamişlo nisêbîn em bêjin Kobani û wê helê Urfa em dibêjin bin xetê ser xetê ji ber çi xet ji ber ku xeta trenê hebû wexta ku Britanya û İngiliz Britanya û Fransî Fransa işte Suriye çekir û Britanya ji Iraq çekir ew xeta trenê kirin hududa sînorê Kurdên li wê aliyeman em bêjin Mêrdîn Nûsêbîn ketin ser xetê yê Qamişlo jî em bêjin Kobanî ketin bin xetê ji ber wê dibêjin ser xetê bin xetê niha ji bo Kafkasya jî taybetî navbera Kurdên li hêla Îdirê Qarsê û Ermenistanê em dikarin bêjin ser erez bin erez çünkü di dîrokê de tim di vê mintiqa Kafkasya nehewce ez biçim dema rewadî yan ji şedadî eger em biçin hezar sal berî yani piranî herem de dest Kurdan de bû yani hukûmdar Kurd bûn Dora vani muşevandı Karsê Erzurumê wrêzî dest Ermeniyan da bu bazı tiştî eri yani nehewce em biçin wê lê eskala van set salan da dikim set salan da dikim yani tim du her du aliyê çema ereste Kurd hebûn çi Kurdên ezidî çi Kurdên Müslüman lê tiştê enteresan berî 1915 yan ji berî ku Sovyet çêbibe û Ermenistan herem bikevin destê Sovyetên de gelek gundên Kurdên Müslüman li derdora Erîvanê hebûn ew bi Tirkî bawerim dibêjin qaçqaç ew şerê herî dawî de Osmanî û Rûs de gelek Kurdên wê deverê berî xwedan hatin li Mûşê li Erzurumê mesela me got ez çûm Qibrısê berî ku ez werim Erîvanê ez li Qibrısê bûm mesela tu îro here Qibrısê heremeke navê Dîp Karpas Lefkoşa li wir Kurdên ji Mûşê ji Agrî henin lê awana çarpênc bavberî ji gundên Erîvanê hatine derdora Erîvan hatine Kurdên Müslümanin Kurdê me ezdî jî hinek berî ku werin Serhadê ji başûr ji Duhoka Dasînî ku em berê digotin Duhoka Dasînî çünkü Duhoka Dasînî di destê Ezîdiyan de bû û Şengal berî xwe dane Serhadê û di dawiya dawî mecbûr man ji ber vê şerê împaratoriyan û dewletan û dîn hatin vê aliyê çemê erez yani weka ez dubare dikim weka Qamişlo nisêbîn Kurdên Armavîrê Kurdên herema Argara mesela Armavîr min nivîsiya li vir lîstek ji min re şandin 43 gund henin li Armavîr 43 gund henin ku Ezidî û Ermenî tev li hev dijîn li Aragatson jî tene 21 tevayî Kurdin Kurd Ezdînin û 14-15 jî tev li hevin nîzikî em yani henin ku em yani neketine destê min di navbera not sed gund henin
ku yan temamî xwe Kurdin yan ji tevle hevin û viya jî bêjim li Ermenistan bi giştî Ermenistan niha 2.8 milyon e. Nüfusa Ermenistan 2.8 milyon e. 11 parêzgehpek nesed û bi resmî ez ketim îstatistikê dewleta Ermenistanê nesed û 52 gund henin. Li teva Ermenistanê îro resmî nesed û 52 gund henin û di nîzîkî 100 gundan belkî zêdetir Kurd henin. Yani ji sedî pêncin, ji sedî denin, ji sedî bîstin yani li gelek cihên Ermenistanê Kurdê me ezîdî dijîn. Bi tevayî sedî dixwazim bêjim kek diyar di axaftina xwe de gotibû Kurdê Müslüman revên çûn. Ne revên çûn keko. Divir de yani serrastinek mecbur bikim. Yani di rejima dema ne tene Stalin wê çaxê dest pê kir yani ya herî dema herî xirab ji bo Kurdan. Di dema Stalin rejima Stalin de li 37 dest pê kir heta 44-45 Kurdên yani hinek istisnayê Kurdê ez dî jebûn lê hemen tev Kurdên Müslüman bûn derdora Batumê dibêjin Ahaska Tirkiye Ahaska Kurdên Ahaska jî hebûn yani Batumê derdora Batumê gundê Kurdan hebûn Kurdên Müslüman û li Ermenistan jî weka min gotî gundê Kurdan hebûn ve Müslüman wana nefî kirin ku îro em dibêjin Kurdên Kazakistanê Özbekistanê Sibirya Kırgızistan gişt Kurdên vê heremenin yani ji vir bi darê zorê bi rejima Stalin sürgün kirin nefî kirin heştê not salberê sürgün yan jî mecbur mayîn çûna mecbur mayîn jî di şerê Qarabağ ya yekem de çêbû yani hinek dibêjin ji ber xof û tirs Kurdên Müslüman dîtin ku Ermenî û Azerî şer dikin Kurdên Müslüman jî gotin belkî wê me jî qir bikin hinek jî dibêjin provokasyonê hinek kesan bûn dewletê bûn ez nizanim bila Kurdê me ji wê deverê bila ew yani li ser vê yê rast bêjin çünkü ez naxwazim şîrove bikim yani yê mayîn jî di dawiya heştî destpêka nodî de berê xwedana Azerbaycan û ji wir jî berê xwedana Rusya û Awropa Avustralya Kanada yani rastî ev e lê bi temamî mesela li hember Kurdan wexta li Tirkiyeyê digerî bi Kurdî qezî bike li bajarekî Tirkan falan tu dikarî bitirsî ne wilo erîş bênin ser te falan yan zî vedigerin ser te dikin bana çi Kurdî xeber didin her çiqas ve zêdetir ve bi İsmet ve Tirkî zî xeber dida bi dengekî bilind ve nijat perestîkî tiştek dît yan na veke Türkiye yani cuda ye erê ez verim ser pêhatiya xwe niha di aliyê Kurdan de rast e yani ev meseleyê nakokiya ezîdikî kurmancî Kurd ezîtî ew ez dînim hêlekê di wir de jî yani em vê rastî bibêjin her dewlet dixwaze kem netewên xwe kontrol bike çi qas ew kem netew yan jî ew grûbekî millet ji te cuda hindik bû parçe bû tu dikare wan bi hesanî kontrol bike hani Türkiye jî wisa dike İranê jî dike hatta dereceyekî Gürcistan jî Ermenistan jî dike piştî Sovyetê çünkü piştî hilweşiyana Sovyetê nasyonalizm li Azerbaycanê jî li Gürcistanê jî li Ermenistanê jî bilind bû yani ev rastiyeke lê ez dîsa spasdarim û Kurdê me jî ev anîn ziman yani wexta ku em bi Azerbaycanê yan jî bi Gürcistanê qiyas bikin bi rastî Kurdê me li Ermenistanê li ser xwenin yani xwe parastine dersenin hatta em çûn meqala gundê ferî kir li wir ew yekî qise kir Rûstem bû erê mam Rûstem bû apê Rûstem bû hem muxtarê wê gundî ye hem jî derstar yani mamosteyî Kurdî ye tabi wî digot ez dikî ji bîra min çû rojê çand saat ya û çand roj dirdin yani got em devlet got maaşê min dide dewleta Ermenistanê ez dersên kurmancî didim û hem jî eva pir giring e hem jî dersên wêje dersên edebiyata Kurdî yani helbest roman ji di wê alî de eger di gundekî de yan jî de taxekî de çünkü li Erîvan du taxên min nav jî bir yek Bangladeş bû lê
ناوی رسمی نه بانگلادش ملت ناف خود بانگلادش تبه یکی نزدیکی بالا فرخانه کو کرد لی زدنن اگر طالب هبه یعنی زده زاروکین کردن هبن دولت maaşı mamoste de و اوجی درسی خواه و ما به چاوی خدید یعنی گنده کام چون زار تین با کرمانجی خبر دادن تو یعنی تو دبیجه قیاس گنده که کردستانه ما و ویاجی جبیر مکن مثلا ام دیاسپورا دبیجن راسته اوروپا ام دیاسپورانın Kürdi mi Kazakistan'a ya Kırgızistan'a ya ya Rusya diasporanın le ev Kürdin lvi hele çama RS'de mane le heman ardnigaride le heman coğrafyada mane dibin hükümdariye Ermenistan'a de le coğrafya ya yani hezaran salın kalu bave menin em o Ermeni o Gürcüci hatta Azerici hezar sal pırtıre em behevra دوی جغرافیا ارنگاری هفبشت جیانه جارنا ام ما حکومداری کرنه جارنا روسان حکومداری کرنه ایرو ارمنی گرجی و آذری و ترک حکومداری دکن یعنی gerek ام ویاجی bir نکن یعنی اف نه ورا نه دیاسپورا یعنی از وقت دیاسپورا نبینم لسر آخا خوانن لسر گندی خوانن و جیانه که خوازایی دجین وقت مگوتی دعالی زمین دل دعالی پرستنا ناسنامه خود روشا کردین ارمنستانی لگلک روشین کردین لگلک در دور بلاف بونه باشتره هلاله گور باکور هزار جاری باشتره انا به وقت گوتی یعنی کس ارمنیه که ایریشوان ناکه کو کرمانجی خبر دادن او مسئله ترکیجی از نظرم از کار بکنم neyse kalmak هندك ما پلیس ده بگیری باشی الجبال كل روجي پر يعني بيرانينا كم كوجيا ارمنيان بو تو چار انسان هم چونا او ام بيجن يادگه و دناوا خدا جبال كو كيك اسمه تركي نزانه كردي نزانه اجي مجبور مام بالتركي خبر ده بدنگي ki بلد بدنگي ki بلد polis yahatın ditin لسر روسا çünkü pasaportamın desminde türe bu لسر pasaporte ناوی باجاری کجی دایک بوم دنبیسه البستان للسر اهلیتا روساتا اجوتنه ناوی ولات دنبیسه و ترکیه گوتم ماجخورا دو ترک دیت نه وانا بقورینن باشه دم جوه بردار neyse teşekkür ne bu yani bu sana rastlı kesi bir insaf atına mani çibu gotana tabi viyariye da epey farkiyet heye وقتی دنی مکتبی دادی بالا مکشان مثلا لوان گندانان مکتبی دا آلا ارمنستانی هبود آلا ازدیان هبود گنده کردان بزنی یعنی جوی آلیه دا کرد ازدی که سر بلند هستکن zaten her çıkas da آلیه din da evcudana kara ezidid bejin ama farkiyetik nabena wan kurd dini da آلیه zımın da tine ev bevi bu parastına oğlakı, hürriyet-akı ve esası da hizmete berdevamiya Kurdiyati dikin. Cibelki berdevamiya, hizmete berdevamiya Kurdi, zamanı Kurdi dikin. Noma bu hedefi işidi. Mesela dişlik vaye. Ev yani Kurd ve tarihe de başvadı için evi beri Osmaniye ve da küçüktür rastı ezdiyatiye de tarihe Kurdan da teşkil vaye. Naha kek diyar günde aşireti Kurdan derhaki vidatı dikar için bübeci. İlan ket ya evet. Cardın dikani tekrar veki bir abi. Derhaki günde aşireti Kurdan da dikar bübeci. Aşireti ha levre tabi vekta tosun kala tosun kir veki az tiş kala tiş gidene büküm gotlu bira çarse pence خانه ام گن هجمارا مالبات کردان چل خانه تشکیل لی گوتسان ام هر چقدر چل خانه نه ام 450 خانه نه ارمنی جمعه درسن ولی تشکیل گلکی mühim من گفت peki diğer mesela bak kucar aşiret yani işte derek bir de malumat kiteye yani yani ve dera embejin kijan aşireti vallahi nizanım ama
em bibêjin ev hindik sembolê wan gelek nêzik Kurdan e. Gelek. Evet. Em bibêjin ev îkî ew ku ne erd bû ne ezman bû. Topa dünyayê av bû. Topa dünyayê av bû. Yani dünya top bû. Glover bû. İmana me melekê Tawus jorda hat xara bi ba anî. Ba yani oksijen anî. û pif dinê kir va dina jiya zindî bû. Yani Evet. ev tedî Kurdên çar anasî ha Tirkiyeyên çar anasî ha av û erd û germayî û va evik dike. Divê ki mesela dünya sê royan da çêbûye. Yekşem, duşem, sêşem, çarşemî ev îstirahat dikin. Çarşemî roja çarşemî ev kar nakin. Yani Kurdê me wê dera jî ev kirine. Lê bes wê dera çi qas aşîret hene çi aşîret hene rastî ez nizanim. Yani me tiştî war evik nekir. Başı. Bes wê Gelek. dera em bêjin me keçikek dî. Ha, Seyrana em dikarî celal. diyar derkek ozan em dikarî wî ziyaretgeha ezdiya venê wî disan nîşan bidinê. Venê ziyaretgehayê. Eger li virê tenha li vira tu dibînî me li vira ziyaretgeha ku yekê devlemend va çêkiriye li virê ciyekê taziyê didin cîkê mezin heye em tev li taziyê bûne belkî 1000 kes hebû tabî navbenê taziye wan û yeme da ferqek hebû wan hem xwarin dixwar hem jî vodka vedixwarin êzidiyan lê di alîkî da zê êzidê gerek konservatîvin muhafazakarin yani ez dikarim vekê pirs bikim mesela van kuberan temsîlê çi tişê dikin derekê wî da tu dikarî tişkî bibêjî kek diyar ev kubeyê mezin melekê Tawus e İlhan jî got yê din ez baverim yani İlhan evik bike baştir e. İlhan tu Agahiya min tune wale. İlhan tu çi dibêjî Yani yek ve zanim vaka kek diyar got Meleke Tavus yemezin temsil dike yedinci hep meleke din ul her ser kubeyeki sembola roje. Sembola Evet. roje. Yani roje. U navê vê ziyarete yani li gelek wejî biçavê xwe li gelek li gelek gundên Kurdan ziyaretin mezin û buçuk henin hani em bêjin yeke buçuk heye di nîzkî tirban jî yan jî mezin henin li riya teze bû ele geze bû yeke mezin dîne bû yani pênc mezin hebûn lê piştî lalê şê di dünyada yerî herî mezin duyemin yerî mezintir ev e û navê vê jî Quba Merê Dîwane navê vê Quba Merê Dîwane yê li Tbilîsê jî Sultan Ezîd bû eger neşak bikim min notê xwe nivîsî bû erê yê yek li Gurcistanê tabi em îro li ser Gurcistanê me bi zêde nexe erê yê Tbilîsê Quba Sultan Ezîd e baş ez Viya jî bêjim doktor peykerê dinê hebûn hinek peykerê dinê hebûn li vira ew xuya dikin nizam resimene yan peyker hebûn li vî mintiqê gelek peyker na li vira gav gidinê tenê gav gidinê han dikarî em qalavê bikin bila hinek suretê din nîşan bide suretê dinê ziyane han li vira ev li merkezê li navenda erî nara yedinê ya pêşiyê nîşan bide kek ozan baş e li vira ziberkî gerekî mühim e yani nivîsiye neku 100 sal 1000 sal jî derbas bin komkuliye ezidiye 1915 nayê bîrkirin yani ev ne şengal ev ji bo 1915 mesela çawa ku komkuliya Ermeniyan çêbû divore tene belkî di aliyê hejmer de Ermenî zêde hatibûn kuştin lê
de burada gelek gayrimüslim yekune Müslüm hatın kuştun Süryanici hatın kuştun Rumci hatın kuştun utte Ezidici hatın kuştun ev yat peyker li navenda merkeza Erivan'e li kelaka zaningeha Yerevan a devleti es çum bu derece viyaji bejim veka dezgahe rexistrin Kurdan li Ermenistan'e dinava zaningeha devleti a Erivan'e departmanta tekilin Kurd Ermeni heye es çum ofisa wan من هم به سروکی دپارتمان بگشتی هم جی به سروکی بشه و جی مسوپت کرد و لور جی خوشک کمی کرد لیانا مهایان دخبته هم جی لسر چرا تیوی برنامه پیشکشتی که لور باورم اوزان نشاندایی بود چو لور روزنامه که هفتانه دردخن به ناوی زاگروس به کرمانجی و ارمنی و کک دیار kalkır takala radyo kır radyo Erivan'cı az viyajı bejim gele kes de bejim kay radyo Erivan edi nemaye radyo Erivan hem de serpiye bi serkeşiya keki titale keram çoloyan yani reberiye vedike peşkeşi hatta şeva evul hatı bu peşvaziyame bu kurixave em spastarın au roje nifsat hem peşkeşi vedike hem jide روزنامه ریا تازه دخابته یعنی هم رادیو لسر لنگانه هم جی روزنامه ریا تازه tabi dema Sovyet'de Ali maddi de Ali maaşı da baştır bu imkan baştır bu saat egniv eğer ne şaşmam saat egniv ve şana bu rojane na saati ve kem buya u maaşı kem buya le hen lسر piye tabi na imkanın internetin dikarın birya interaktif herkes lسر seransere cihan dikare ve radyo gudar bike u ve rojname bixwine az viyaj bejim yani au radyo u rojname nesekiniye en berdawame yani bu mesela konkujiye da mesela yeki Türkiye bizaniye mecbur pöskin bu mesela Yahudi ve takala konkujiye dikin bir tecrübe ve avantaj bir kartının ye konkujiye yedin anla kalın kabul bikin le mendik ki libra basa konkujiye ve kanzitekirin ezdiyan zitekirin vijimra gotkuz da heykela derhak Süryaniyan da diye Roman da ye konkujiye wan diye embetenin ne le mesela konkujiye da tabi tiştivayı taybet ya jiber köyde meşer navbena Müslümanu gayrimüslim bu şer'i yekemin hatta bu merhale Kürdemeye mıntıka Kürdistan'ı ya Sünni yani Kürdi ezidi zikredildi mesela belki zelete bu kuvvetin Loma Doktor Ket Doktor Ez tu ama Heri tek ozan dikare hatta kum doktor vere video eki nişan bide yan jehnek dimenin جمعی خسته نیاد کردن را به من دست نمیده. خدا نوید پیروزه تو هر جایی بسنی خدا تو هر جایی که هر ملت هست نمیده. خدا سر رسید نگونه خونه در پیروزی جنده سر خاج. Rabbi,
Tek Ozan dikare helbesta binbaş li komela ronayı Mamoste me nemir şukoy Hasan helbestek lekiriye haybetiş bu milleti me. Debi wak zori kha ez xulxulin faqr nadan namerim. Wak çay kha em gulgulin tufani em neberim. Gelek dişmin kok ve qalyan. Ev buna axu tobrak ber bruski em nealyan. Em şinin wak mişin baha. Hey Kurdistan betaç devlet. Lem hene udajin. Dengi mer zor qavat. بدولاناتي بگوشین وقت زاریخا ام خلخلین تاقر نادان نامرن وقت جایخا ام گلگلین توفان ام نبرن راستی جی توفان من نابرن لی ورن ام زاریخا بیر نکن ام زاری می گلگلی ام زاری می تخلخله مجھے خیرات نکن و کek Ozan ev her du video ji Gürcistanê bûn yek ya destpêkê Dêra Kurdan bû Dêra Kurdên Mesîhî protestantin gor amarên ku serokê komela ronahî kek Zaza Keloşov daye me dibêje taxrîben niha îro dora 20-25,000 Kurd li Gürcistanê hene û nîvî wan ezîdî ne nîvî wan jî bune İsevi Mesihî û videoyu duyam jî doktor tu bixêratî Na cemi diye yani ben kazı diktim. Mugo ev vallahi tije bikim videoyu duyam jî wexta me em çûn seredana komela ronahî kir li navenda Tbilisiye li wir gelek işte serokê komela Zaza Keleşov AP Ando Çıldır Delguşî Parlamenterî ewliye Kurd Mamê Reykî me pêşwazî kirin Amîl Emîl min paşnav ji bîr kir ew ji li wê dere bû kuşka înka li wê dere bû eva departmenta têkiliyên Kurd û Ermenî li zanîngeha Yerevan a dewletê ye li Ermenistanê li wê dere kuşka me Liyana ew Kurd e Kurdê ezdiye Liyana Mohoyan dorda dixabite Zlamê Kelekawî jî serokê giştiya departmanteye me goyem wan jî nîşan bidin Erê wexta min xeber dida nizam ez li ku derê mam wexta cemê diya tê bîrawe min qala aşiretên Kurd dikir yani gelekin yani yani yek ji wan rojkî reşî ji aliyê adiya manê rojkî aşireta Şerefxan bû xuya ye wexta Şerefxan kitaba xwe de Davut Ezîdiyan aşireta wî Ezîdî bû yani meselekî wer heye zaten Melik Ahmet namak nivîsandı bu vidazî kaldike kala Bitlis'edeke ve xuyaya ve deme Bitlis Ezîdî bû ez verim vekî diyar wexta em derbaz Gürcistanê bûne berek em derbaz bûbûne em çûne gundekî Ezîdî li Venezya'ne li virê mesela mezarê wan hebû eger mümkün e ozan em dikanin nîşan bidine disan ciye ibadeta wan hebû li vira bi tenê qûbekeke ye li ziyareta pêşîn me dît yek qûbeya mezin heye ew li vira bi tenê qûbekeke ye li ser roj heye li yadinê me dît dora qûbeya mezin şeş qûbeyî din hene ew dînê Hindî de Aditya dînê wekê de yazatane mesela yê herê mezin zî Yezdan dibêjin yani Xadê tabi bir ara mesela bana ye buçuk yazatane yani melaikene Yezdan zî ya mezine min kitaba xwe da zaten dur dirêj basavi kir bû ev zerdüştiye da derbaz dibi dînê Hint da derbaz bî Asuryan da derbaz dibi ve berdavamî kekeye li vira kek diyar dikarî te çi dît li vira em çûnê xanimê kebû ev çi bû şeyx bû vê dera herê va gundê Riya Teze û gundê Riya Teze herê em di sê deqan sikiniyan û çûn ziyaretgahê vê dera keçikê kew wana bawer dikim şeyx bû yani gelek
keçikî zimanê xwe paqij û baş informatif bû, yani gelek informasyon da me. Vê dera hindik qala evikê kir, yani qala Yezîdatiyê kir, çiqas kesene, gund şiqase. Dûra jî em derbas Gürcistanê bûn. Wextê ki em çûn Gürcistanê jî vê dera merîkî me apê çû navê xwe apê Ando. Ando. Apê Ando Apê mamê her du apê mamê apê Ando digo em Gürcî û Ermenî em nêzik hevin. Yani weke DNA, weke biyolojî em gelek nêzik hevin. Digo wextê ki yek jî qala evikê dikir. Qala Yahudiyan dikir. Hatta gotinkê xwe da go Yahudî tên Ermenistanê vê dera Kurdik rehberiya wan dike. Wextê ki rehberiya wan dike, Yahudî duê kiro ez zêrkî didim te, here mira xwarinkî bîne, him bo min, him bo hespê min, him jî wextê ki ez rêva çûm hedûra xwe bînim. Duê Kurd tere qerpûskî, zebeşkî tînî. Duê apo va zebeşa hundirê vî bixe, qafikê vî jî bide hespê, dendikê wî jî wextê ki tu rêva çûyî bixe hedûrê xwe bîne. Dûra duê temam baş û em biçin Gürcistanê. Duê wextê ki çûn Gürcistanê, bavê Lûyîk Gürcistanê wî ye, bavê vî Kurda. Vê dera duê hin tera zêrkî din, distan her rewîne duê apo ne lazim e ez tera xwarinkî bînim, vê dera mala me hey, bavê me hey, her tişkî beleş dide te. Duê bo vê jî Yahudî gotiye valla va dera cikî bo skandinê, bo jiyanê cikî baş e. Yani du tiştan dixwazî biwê. Yek duê Kurd bêwelatî hebûne, bêdewletî hebûne, kêsa xwe da ewik derbas dikin, comert. Yê din jî yani Yahudî çiqas menfaatê xwe baş dizanin. Dewir kek te wisa nebû, ez dikarim ser rast bikim. Karî fermû. Apêya ez jî godar bûm wexta apêyan da digot mesele li ser Ermeniyan û Gurciyan bû. Ew yek ku digot vê zebeşî hundirê xwe bixwe û qalekê xwe wê bide hespê xwe û dendik jî dirê de bixwe, digot ew Ermenînin, yani Ermenistan e û wexta Yahudî tê Gürcistanê jî rastî Gurciyek tê, yani mêvanperwerî qiyas dikir. Zanî yani weke Kurdek apê ando mêvanperweriyan Ermeniyan û bi mêvanperweriya Gurciyan ve qiyas dikir. Tabii bu xwe jî Kurdê Tbilisiye tu bixwaze naxwaze wê aliyek bigire. Yani digot Gurcî bêtir mêvanperwerin, yani Gurcî gotiye were em hem nanê te didin, hem nanê hespê te didin, hem jî ji bo rê nanek didin te. Yani çîrok wisa bû. Yani gerçi min vexta zaten Gürcistanê yani roja pêşin de min ferq kirin navbêna Ermeniyan Gürciyan da ferq mezin heye. Gürcî asabîne bi hirsin yani. Zû hirs dikevin falan tişkî wer hebû wek lazan zaten herhalde wek nêzikê hevdine. Qala ez dixwazim qala wî wekê bikim gundê rêya te ez Şêxê xanimê hebû mesela got ez ji ayla Şêxanim wexta derbas hundir bûn got ki nîn yê xe medin ser Şêmûgê. Min got hûn wer dibên ba me jî guneh got çi ji ber ki guneh ye biyanî zebûn ji wan re got guneh ye. Min got ba me Kurdê rêya hexsî guneh ye mere pêlê Şêmûgê binî. Dema ki navbêna me da nêzîkî heye. Paşê min qal kir ez Kurdê ku me got ki wî em giştekî yekînê li hember me ferman radiye loma em her yek bela cîkî bûnê çûnê li wan ciyan bin tesirê ola wekî fikra yedinan da manê loma ferqiyetek çêbiye lê esasê xeda koka me yek e rastî xanimekî pirzane û jîr bû. Tabii ya mühim banan ibadetê xe, taziyê xe, her tiştê xe bi zimanê xe
kartinin. Zaten bi zimanê kurmancî edebiyata wekî misal edebiyata numuna hera pêşin zî misra reş yani berî em nikarin kurmancî bibînin Kurdî heye lê kurmancî tune wekî diyalekt edinê hene. Wî aliyê da ferqiyet heye yani ola wan biye sebeba parastina zimanê wan rolekî gelek mezin lîstiyekê ev asîmine mebin Yezîdî muhafazakar e lê bi wî rêya muhafazakariyê wan zimanê xezî muhafazakar ne yani alîkî da zî fayda wî heye min ew dît wekî dinê yekî qal dikir digot Ermenistanê wexta işte xadê bela dike Erdan desteke dike torbe ji Ermeniyan ra kebir tê ji ber wî hûstatiya kevir da Ermenî pêş ketine lê Gürciyan wexta dor tê Gürciyan Gürcî dibe ka yeme xade dibe jî erdxilas bû ez nadim tune ez çi bidim lê Gürcî gotiye batişî hena dibî caran bê adaletiye loma xade heqê xe mafê xe daye loma Gürcî erdêwan pir veke çi dibêjin bi berekete loma ew bi kêfin dansê û lîstikê müzikê hez dikin qala wî tiştê dikir ew zî tiştî interesant bû tabî İran em wendîte tabî erê em werin ser Gürcistanê erê na Gürcistan dora te ye bi rastî jî Gürcistan weka min gotî wexta ez li Qibrîsê bûm germayî 25 bû em derbasî ez bi minîbusê çûm derbasî Tbilîsê bûm ez şox bûm 33 pile bû 33 derece bû û em gelek geriyan jî me bi çavê xwe dît yani darê ew li deryaya spî yan jî cihên tropîkal mezin dibin li wir dereceyê hebû yani darê zeytûn em bêjin hêjîr hinar narînje hemen hemû fêkî kîwî tirî bi sedan cûrên tirî yani di şarabê de Gurcî pir pêşketine û yani kevnarin yani gerek dîrokekê pir kevnar heye di şarab çêkirine de ji ber wê ew gotina te ew em bêjin mîtolojî rast e yani tu bi çavê xwe dibîne û milletekî pir rahatin min viya dît yani û sîstem jî bi rastî pir liberal e mesela îro li Gürcistanê piranî Gurcînin lê li wir ji sedî heft heşt acem henin Azerî henin Kurd henin Ermenî henin yani nüfusa îro ya Gürcistanê ji milyonek zêdetir e mesela yê Ermenistanê 2 ne milyona yê wan jî 3.8 yani hemen milyonek zêdetir e di nav wan em bêjin işte nizikî 4 milyon Ermenî jî ji sedî pêncin Azerî jî ji sedî 6-7 Kurd jî henin Kurdê wê dere jî gor amarên îro dora 20-25 hezarin û weka min gotî tu li bername tune bû îro li taybetî ev li Rusya li Ermenistanê jî heye lê ne diyar e yani mirov nizane çi qas Xristiyanin lê li Gürcistanê êdî eşkere ye diyarek ku Kurd li wir nîvê xwe ezîdî mane nîvê xwe jî êdî van salên dawî de çûne ser îsevî lê tiştê baş ku ez pê dilşa bûm kek diyar jî bawerim tu hatibû em cejna Paskalya roja Kurdî me wê de dibêjin roja derbasbûnê yan ji qiyametê derbasbûnê em çûn dêra wan her tişt bi Kurdî bû yani mesela li wir kek Rizo Faroyan Ermenî jî zane Gurcî jî zane Rûsî jî zane lê bi çawa bêjim bi prensîp bi Kurdî xeber dida li wir yek werdigerand Gurcî û her tişt bi Kurdî bû çünkü piranî kes li wir Kurd bûn mesela di nava wan xortan da Gurcî jî hebûn lê Gurc hînî stranên û cil û bergên Kurdî bûn adetên Kurdî bûn heta heyetek hatibû ji Amerîka ji girava Hawayî wana jî hînî stranekî Kurdî kirîbûn ji ber wê gelek ez pê razî bûm pê dilşad bûm di wê dêra Kurdî de
Peki belki Ali Ermenistan'ı interese ji bo din zede ne bu yani ji bo olê me verdit em li Gürcistanê ve Tbilisi vexta dar dera mezin ziyaret kir böyle gerek insanı bu tücü bu yani mutlarız kir tabi gotun Gürcü zedetir dindarın interese van ji bo din zedetire evveki parça ki jüviye takay milli dibinin yekizi tabi فرقا ولات İslam و یدران دا با فرقایه ولات İslam ümmet geçtik ümmetin lelbra kiliseye milli her velatı kilise milli yani tej got ki yaji got jxwe yani yeko Ermeniyan iro zamanı wan parastiya setiştin ya heri mühim dera wana dera Ermeniyan yani dera Ermeniyan ne gredey Vatikan'a, ne gredey ambejin dera Ortodoksa'ya. U dudu nivisa wan yani ambejin kalıba nivisa wan cudaya serixoya size zamanı wana yani ev yani Ermeniye Amerika jibiji, Lübnan jibiji. Çünkü amzanın nüfusa Ermeni ziradır le diaspora, le Lübnan, le Suriye, le Amerika'ya ve pergala dini de sistemede koy parastına Gürcüci aynıya. Yani Gürcüci hem deravan cudaya hem nivisa kalıbavan zaman xaparast diye. Jibervi yani Kurdi meji yani min le Tbilisi evdit او Kurdin me isevi hawl dedin be ve sistema ve pergala isevi ve xwa biparêzin hatta kudere ew yani em nizanin lê tiştekî baş dikin tiştekî min dî tiştekî baş dikin xwe diparêzin çünkü te got te jî got di destpêkê te got mesela serokên yê Gurciyan kîjan sal de mecbîr kir te got Kurd bûn lê di wextê xwe de bûne Gurci çünkü divorda yani ye mühim millet ne bu ye mühim din bu îro em tiştekî nû dibînin dixwazin hinek Kurdê me mesela Lübnan jî dêra Kurdî heye di nav wê dêra bi navê dêra Kurdî li Rusya jî heye hinek welatên Ewropa jî ye lê yê Tbilisê bi rastî berxwedanekê ku xwe di nav wan di nav wê sîstema dînî de xwe di nav wê İncîla Kurdî de Kurmancî de xwe biparêzin. Peki diğer mesela ve vakta millet zamanı Ermeni kazı dikir ve nezikayı dit navbena zamanı Ermeni ye Kurmancı da vakta bağlıya denk dayine da mesela. Yani vakti ki ev kısa dikin telaffuz avan telaffuz ki peri biyani nene. Yani Ermeni her ali da rastî ev ki Kurdan, sekafiye Kurdan, kültüre Kurdan girtiye nêzik hevin. Em bêjin ki Yerivan û hikûmeta Kurdistanê Erbilê yani heftê da du caran ez baverim ev bi teyarî tu dikanî herî bê. Yê din wextê ki tu mêze dikî em bûyên jinê Ermeniyan yan jî keçê Ermeniyan wekî zilaman heq xwedî heqin. Yani wextê ki tu wê dera dibînî evik ninin. Yani gelek nêzik hevin. Heq û hukukê wan gelek başin. Polîsê wan mesela wextê ki tu compare dikî gel polîsê milletkî din rastî gelek nermin yani. Efendine yek em bûêjin ew kê kar dikin ew kê matarê kar dikin ciyê teyarê kar dikin ew bi bin hukmê Rûsan dane ew hevkî din rastî serî hişk û negatîfin. Lê Ermenistanê gelek em bûêjin sembolê wan hunar e ne were yani gelek hunarê kartînin narê kartînin em hunar dûêjin hindek nar dûêjin ev jî dûêjin yani sembola Ermeniyan e hemû Ermenî dixwazin bin çatîkî da bicivin
با me dibêjin aqil tajda değil başta nardadır tişkiver kazikîver heye. Hararet sacda değil nardadır. Nardadır yani akıl. Peki Kekilhan megot Ali edeptar rasti Ermeni baş bun. Ali edine de mesela teseri hanımı van dikir. Cibekte cime korkturi. Te çe farklı nabena hanımın Avrupa'yı Ermeniyan'da Aliye zarafet da, Aliye kibartiye da, Aliye teşedine da merobe Ermeni gerek mer gerek tecrübe. Teşeddit yani farkiyetek ziyadete nasıl ki Avrupa? Yani her du bajar ne tere Ermenistan ve her du bajar da çi Erivan be çi Tbilisi be her gelek medeninin gelek yani او problemin ko em London tabi nüfusa London'a dikkati wane li vakti ko muru bide berhev London, Paris, Berlin, çizerim Stockholm, yani Amsterdam ev problemin ko tülü van bajaran dibine lwan deren tüne mesela gelek hecariye fakiriye mesela maaşa ye Tbilisi'ci ye Erivan'ci mezikir yani average o 350-400 dolar mahane kazanç dikin yani parayı ki pır hındike yani hecari gelek zede le disaji au problemin kutlu Rojava yani Bakuri Avrupa dibine luan deren tünne o insan yani vakti ku de kolananda digere yani au ters tünne ku bedeş şellandın yani yek vare dereyavi biberet işte ku satune yani kriminalite keme Tbilisi'de ji nivîşe ve ez geriyam bi serî xwe jî ez geriyam li Erîvanê jî pir rahat e di wê alî de gelek başin hani hemen tişt me li hewlêrê jî dit wexta 2-3 sal berê em çûbûn me li wê derê jî dit yani gelek ev bajarên Musa ji gelek bajarên Rojava û Bakurê Ewropa baştir in rastî jî baştir in hani edebek heye nizamek heye û rahatbûnek heye ez dikarim vêya bêjim terbiya kekeye rast e ez baberim videoyu me hebûn li dera Kurdî Tiflisê ne wilo teşandı bir yana na me ewa weşand eger Ozan dikare bila videoyê ziyareta li Tbilisi Apya ando emin havl ber kabra Yusuf Kemal Bedirxan Azizî'nin to hinek qala vê tirbe bike vê qabristana bike dest çağı Rus qararê Rusya çağı Gürcistanê deket hinge mala Bedirxana tabiz Gürcistan hinge bu devleta demokratiya ya Kürtça ya tabi demi de tabiz vera konsolosê bijim ye Evropî vera zabun Kemal Bedirxan tê vera keko tê vera buna çağı îşê wana navbera diplomasiya Kurda erê xastanê xwe û çağı tev Ewropê çêke ya çağı tê vera keko ya paşağı Bolşevîk tên ewa hedû tê girtinê ew de nikare para here vera dimîne Kurfeta evra dimine dizavca cenavî keko ev navî çê Alman Kurfeta wî Alman bû vera dizavca îde çağı zaman çağı zamanê Bolşevîka yê Sovyet çağı çê dibe îde vera hedû têne girtinê û nikare ji Gürcistanê derê Üniversiteta Telbisê de ya Gürcistanê de profesör bû bi zimanê ez bawer ne em li parka Alexander
ناونده تبلیس دیگرن ام راستی اف سی برای می کرد هاتن کرمانج هاتن مخواستن چند گلیان بکن وقت کرمانجی قفقاز دبیجن چند گوتران بکن yani karsazının karkerinin hun karkeri belediyenin hani alışveriş ediken evet biznesdiken biznesi bazara lilo da evet Dikren defoşen iş telvisa beri da mame ye meydanı hamame letul veren ha evet nagaz derbazı cigi maymun hesap peşi vuradım evet دوستانی همه گرجا زباش yani işte ki kadim işte ki dirokiye gelek milleteki rame bire xor milleteki rame yani hujum Tbilisi prezdikin eri hun Kore Tbilisi'nin eri şehreki zabaşı millet haze gelek turist xavra dikirin bale milleti me kurji gelek ene bra işte kaptı ناورا تلبیسه جیانه بردیمه کک ایلان جبر که خوش کمه سیران جلات ملوری زیارت یا ازدیا مدیفی بو اوزی تافیدی که جدا سراویخه پیشکشتی که مبیوی رازی قضی که گرچی تنگه که ویدئویی بدیکاری درکه بیزی چند پشتانا ببیجی چلی گفت سیران جلات درکه اولا ezdi diye da alakabi bir kurmancı ba dikari çent işte bir başta bir hafta. Ezu kek yani kek diyar. Evet kek diyar. Beter kek diyar pera sohbet kır. Kek diyar bir hafta. Bra heri yani kuşkame seyran spas jibo hatin abi ve derame hevdi di purtikekçi دلی هجار مرا دیاری کر راستی گل کردی کی پاکش و جهاتی کارتینی کردی آخه گل کویک و قالا اوکی کرم بیشتر کتابی نشان بده کتابی جاری وان نشان بده اری کتاب yani şiir yani veke heri yani gel اوكنا قال لك شيرنا نزد شلو دوب اوكا بلغا بيجا ام بيجن يه اوكي دغو يعني اولي ازيدياتي لازم ريفورم شي بي وقتی که ما قالا اوكي كر مگو از شو كردستاني ودرا مجال شيخ يزيدي قساكر مقوا از كرد علوي ما ويجي مرة قوتو كي ون كرد ديرسمه يانجي ون كرد علوي يزيدي ترسوناكن يعني ون هاتنا قهارتن و اولي خا قهارتية خوش كاما سيرانجي بو ويا وقت دقو يعني لازمه اولا يزيداتي رفورم چه ببي وقتی که انسان به زوره اولیخا گهارتیه وی خواست شوا بوی ایزیدی لازم ایزیدی وی قبول بکن لی او که واندا ام بویجن قانون واندا یعنی شرط واندا تو دایک دا دوی ایزیدی یعنی تا وقتی که دین خوا گهارتیه تو بوی علوی یعنی بوی مسلمان تنکانی شبه هری بوی ازیدی misyoner ne jabo parastine teşkil avakme rast belki spas ve kedene ilan vaqt ama derbaz bu nezik 2 saat andibin ve videoya teşkil bu da böyle strand gotin keçke kurdi teşkil teşandı bu yanına la derey ama hundikarın ye temas nişan bedin bu temas nasıl emin nişan bedin davi خلاص bikine چند دقیقه جواکا گرجستان کردن گرجستان خبر بدن çünkü مزیدل سر ارمنستان خبر ده مثلا اگر اوزان دکاری او ویدیو داوی
کای بیبیه Bura apayandojeye. Ha apyandoya. Apyandoş nigarkeşe ressamı. Te av çekre. Ava te çekre. Avaji lamara miran giya. Lamara miran giya. Kur avana tamam kurdun. Yedinkinin ava koli yani Temur koli yani. Yani tamamı civaka kurdun gre. Yaki ben avaji kurda venekeşi mezune. Hinsağı he? و که اوزان زیارت ازدین گرجستان یه تبلیسه که اوزان belki resim gerek mümkün ne videoyu ki kine avji ya ziyareta ازدین تبلیسه یه گرجستانه جو خلور یک زیارته ya مگه اگر اوجی به نشاندن ورده دیسا آپیاندو آگاهی دیدم آپیاندو به kurtu kurmancı hani tişt cimara beji amlı kunun kingi hatiye çekrin ziyaret izide hazır nesit 10,015 hata çekirin ava karne خلاص karne ava No 2015 ha ev var giştiye ادي عرض حكومتي دامه اوكي حاضر بست متر از بوارم او عرضه ادي اذا زيارة هي اگه موزه هي و کتابخانه هنه و نافذه ازدیمه که وفات دادن تینن برا taziye ورا درباز بکنه جغرافی و نافذه هر که اون نگاه تعمیر دکن yani restoran dikin şey dikin işte ha o Gürcistan tane yek ziyaret ezden he ye buçuk falan tane vaka Ermenistan'ı Ermenistan bağır mı penşeş yani ha سادی نوت پنج جاری برای تمام باجه را داشتی Harry belki ilan tu geriyel Gürcistan'ı yapmakta dikkat çent işten bu beji hem parça klas bir. Vaka mı goti de axafna xoy bere de brasti Tbilis Türkiye famın hat az jberwe az zedatirmam yani az bona seçar roş çubum من دريش كر از دروج بتمامي ما دروي تبليسجي هم ب ريفيريا ابي اندو و ابي مامي رايكي از ديسا سپاسداري خو پیشکش واندکم دستي واندرامسم هم جي بسري خوجي از جارك چوم تا سر حدود روسيا من ناوي جي جبير كر يعني جوخر ريك انها ريك وسا كيفن وخطر هم kamyon hem minibüs otobüsten le durda 2500 metre 3000 metre bilinde naha Çin şirketin Çin hatine rek çedikin otoban çedikin ku berahati av kamyon u minibüs varınca Rusya Gürcistan u lurji derbazi Türkiye ben biçin İran biçin Irak Suriye yani tişteki enteresan usa Gürcistan'ı tabi beri hebu mekala nefikirna Kurdan ji Batumi u derdor bona Asya navin bir rejima Stalin avgun ne mane naha hiç gündek tüne
Zaza Keleşov seroki Komela Ronayî gotibû hinek gundên aceman henin lê di nav wan de Kurd henin lê kurmanciya xwe ji bîr kirine yani pir kêm zanin kurmancî yani wek em bîne esimle bûne acem ew tiştekî enteresan yani gerek yek li ser vê lêkolînek bike ji bilî wan Kurdî Gurcistanê ji sedî nod nod û pênc li Tbilîsênin li paytaxtin işin cuda dikin resamkeş henin parlamenter henin mesela îro parlamenterek heye Mamê Raîkî yekem parlamenterê Kurd bû bi me re bû îro îskoda ye parlamenter ji bilî wî yani tune ye rojnameger henin em bêjin karên cuda cuda dikin bazirgan henin mijbîr kir ez dîsa spasiya xwe ji wî re pêşkeş dikim apê Suluko Simayev em ez û kek zaza em çûna ofîsa wan ew cihazên ewlekarî difroşin û gelek karsezekî mezin e li Gurcistanê û xêrxwazekî gelek baş e gelek alîkariya ew rêxistinên Kurdan dike çi em bêjin ziyaretê ezdî be çi Komela Ronayî be gelek alîkarî wan dike tiştê mesajê ku ez bidim Kurdê me taybetî Kurdê Bakur vîze tune di navbera Gurcistan û Türkiye'de vîze tune herkes serbest dikare here were mesela Kurdî taybetî Kurdê me serhadê yê ku li ser wan hududan dijîn yê Agriyê yê Qarsê yê Mûşê yê Wanê dikarin bi rahatî herin werin Kurdê me wê alî de jî dikarin werin yani divir de peyama min mesaja min bila hatin çûne be mesela îro bu do neşaşbim li Wanê sempozyema yekem li ser zimanê Kurdî hebû û endamekî Komela Ronayî ew jî çû xwişka Xeylas li wê derê ye yani em dixwazin bêtir hebe yani çi li Îdirê çi li Wanê çi li Diyarbekirê hatin çûn hebe yani ev belediye ku di destê Kurdan da bêtir Kurdê me Kafkasya yê Azerbaycanê yê Ermenistanê yê Gurcistanê yê Asya Navîn yê Rusya vexwîne û bixwe jî herin wê derê bibin hevkar bibin alîkar ez dikarim vêya bêjim baş e kek binbaşî Çaloyan Slavsan diye evar baş em jî li bira Slavê xwe dişînîne yemin imkan nebûye ve bibînîne li min bîst gavadinê kek îlhan zî baz kir got mana binbaşî yani bîna baş e na binbaşîya Türkanê ez birê roj kîmam ji ber ku du hevalê dinê em gerandinê min nexwast bir rojê wan bi tenê bêdinin ama ez Slav ve Slav kek zaza û yedina nîgiştikan dikim wexta me nema kek diyar te dixwazî tiştî bibêjim me gelekî dirêj kir bira ez jî dixwazim hevalê me û rêber wê dera me ra rêberî kir tercûmanî kir îsar ra wê rej ra apê Ando Mamê û xwişka me Seyran ra spasî û silavê xwe bişînim silav û rês spas ez ê giştikan ra xwişka me ra Seyran yek li were me ra alîkarî kir Tosun ra wekî dinê îsa pênc şeş rojan em gerandinê ji bo wî ez rastî müteşekkirim aynı fedakarî dîsan girêjî kir îlanê bi girêj ve yekçû rastî wekî gelekî baş bû Kurdê ez dibêjim Ermeniyê dora mazmê wan deran ez bawerim wan giştikan ra silav dikim dîsan hevalê me Mahmud bu sebebê vî tiştê wî ra silav dikim İsmet lazım e mislet o silav bişîne wê demîn ne olur ji ber ku temam bikimê îlhan jî me ra zor hevaltî kir wî ra jî spas îlhan enerjî dame îlhan enerjî dame gelek baş e me program lê viya jî bêjim yani wextê me bi rastî li Ermenistanê kêm bû ez şaxsen dixwazim carek din herim û di nava gelek gundên Kurdan de bigerim çünkü me em kêm geriyan yani ez viya bêjim wextê me kêm bû gerek em
تایبەتیش بۆ vê carek din biçin Ermenistanê. باشه ez دوی فکر دامه gerek spas ji bo kun tev divî programê bûn kekî lan kek diyar programa me xilas bû ji bo kesên hebarên ke me temaşe dikin silav dişinin em jî disan silav dişinê êvara we baş bimînin bi xêrê xaşiyê. Spas.